Di van rojên nexweş de, di nava van nûçeyên nexweş de, nûçeyeke xweş ji bo xelkê me yê Efrînê, bi taybetî xelkê Cindirêsê. Serokê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî Mûsa Ehmed got, Ew ê biçin Cindirêsê. Ew ê alîkariyan bigihînin Efrîn û Cindirêsê. Ji Rûdawê re got, ew ji aliyê Ofîsa Serok Barzanî ve hatine erkdarkirin ku xizmeta gelê Başûrê Kurdistanê çawa kirin, divê xizmeta xelkê Rojava û Bakurê Kurdistanê jî bikin. Mûsa Ehmed dibêje, sibe kerwanekî alîkariyan ya mezin berê xwe dide Efrîn û Cindirêsê. Nivîsîngeha cenabê Serok Barzanî ve hatîne agahdarkirin ku çi mimkîn e dezgehê xêrxwaziyê Barzanî çawa xizmeta xelkê Başûrê Kurdistanê dike, gereke bi wî awayî jî xizmeta Bakur û Rojavayê Kurdistanê biket. Îro bi.